Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pêncê meha Nîsanê, meha Avrêlê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin li ser banê mizgeftê ji kitaba Riyadussalihînê hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam di behsa qenaetê de ne. Qenaet yanî tişta ku Xwedê dayî min hov dilê min pê rehet bê, qanî bê û moyî çavtêr bê, neyî çavbirçî bê, bê Xwedê çi da min hov mo pê qayîl bê. Ji Ebû Burda wî jî ji Ebû Mûsayê Eş'arî Xwedê jê razî bê. Dibê em xerecna maa Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem fî xezatin. Di herbekê de em jî bi pêxember re çûn derketine herbê. Em şeş heb bi devehekê dorodor em lê siwar dibûn. Sitet û nefer in. Em şeş heb û serê ji me şeş heban re devehek diket. Yanî serê şeş heb eshabiya devehek li wa diket. Yanî her eshabiyekî deveheke wî hespeke wî nebû. Navî şeş heba devehek. Em dorodoro em şeş heb dorodoro li wê devê siwar dibûn. Ê di hema herekê ku deh deqa lê siwar bê. Deh deqa te, deh deqa ew, deh deqa ew. Dikê Serê saetekê carekê. Serê saetekê carekê wê dor werê te. Yanî tê pêncih deqeyî. Bimeşê. Tê bimeşê ji nû deh deqa ji te re dikevê. Erê got serê 20 deqa bê, 15 deqa bê yanî ji du saeta carekê wê dor werê te. Ha mesela bi vê tunebûnê, bi vê zehmetiyê, bi vê îşkencê pêxember digel eshabê xwe çine herbê. Ji bo ku îslam Hakimê dinyayê bibe. Qanûna Xwedê li dinyaya Xwedê bibe hakim. Dînê Xweda ê heq e dînê Xwedê li li erda Xwedê li kaînata Xwedê bela bibe. Deydî feneqîbet aqdamona. Lingê me qelişîn. Û lingê min jî qelişîn. Wana qebet qedemî lingê min jî qelişîn. Wa seqetet asfarî nênoka min jî ket. Yanî nênokê me weşan. Pêxwas halo qundire bot mot. Ev weke va botê niha ê eskeriyê va li va şirketa tê botê gotina îşçiya. Ha. Wilo serê wa hesina, nava wa pirça. Wilo me re nebû. Çarox jî bi dest wan nedikirin. Ama pêxwas bûn. Fekunna neluffu ala arculina el-xîreqe. Rabû dî me qepal, kinc. Me kincik û potik me lingê xwe pêçand. Hayîdî fesimiyet xezwete zat rîqa. Navê wê herbê bû herba qepala. Bû herba potik û kincika. Ji bo çi? Lemma kunna na'sibu ala arcunina el-xireqî ji bo ku me potik û kincik û qepal me li lingê xwe pêçand. Ha. Deyîdî niha me li mala xwe rûniştîne jî li ser doşekan û li ber soba, qilîma û rehetiyê de na û balgel dora ma û ka êdî ji îslamê re xizmetê bika, xizmeta rehet li ber destê me ye ji îslamê re em nakin. Em zemanê xwe, em ê li malê xwe vezîlênin li ser doşekê, li ser qenepê, li ser qoltix û em ê li dizî fîlmê kufrê em ê seyr kin. Yan Facebooke destê me de ye, em ê ne di qenciyê de, em ê di guneha de bişuxilênin. Ê wê xwe tane hesabê me ji me neke. Eshabiya di vê zehmetê de dîn anîna ji me re ber lingê me û em jî li vê dê rehetî em guneha bikin. Rehetiya û em xizmetê ji Îslamê re nekin. Êdî Ebû Burda xwediyê vê hedîsê ev serpêhatiya xwe ye ku di vê herbê de dibêje, Bi piştî ku Ebû Mûsa ev ştexaliya wî got, Dibê Ebû Burda ji Ebû Mûsa bihîştî. Ebû Mûsa di vê herbê de bû. Dibê Ebû Mûsa ev hedîs ji min re got lê ne bi dilê xwe got. Yanî ku ez naxwazim vê vê serpêhatiya xwe bêjim. Ji ber ku riyayî nekeviyê de. Yanî ev xêr. Ev xêra min, ev zehmetiya ku me di riya Xwedê de me kişandiye, ji bo ku ev bela nebe, riyayî nekeviyê de, xalis ji bo Xwedê bimênê, yanî nedixwest bêje li got, mecbûr bibêje, wextê ku nebêje eva em pê nedihesiyan. Bila em zanibin ku eshabiya di çi zehmetî û îşkence dîtine di ber xizmeta vî dînî de. Belê. Ka goneha bê kî wilo kî? Yanî ka were pêxwas, bê xwarin, bê sewal, bê erebe here herbê. Kes nake. Na na bê here Kerbala naçî. Ha. Amên mala xwe rûniştîne heyna. Ava telefon nav lapê te de, Facebook nav lapê te de, heyna di qenciyê de bişixulêne, di xizmeta Îslamê de bişixulêne. Wê di guneha û bêemriya Xwedê de wê derbas kî. Heyra va televîzyona li wa dizî fîlmê xeyrî îslamî nemêzêne. Qenal hemû jî xeyrî mislimanan e. Tiştekî pak û paqij di va televîzyona de nîn. Yanî kêm tiştek hebe. Heyra ji xwe re li vana behsêne na. Wa dizî fîlmê ku reklama îçkî û qumarê, faîzê û çîplaxiliq û tazîtiyê û bênamûsî û fehşatiyê didin, em ê tevlî malbata xwe, xweyê xwe û keçê xwe û pîrekê xwe û zarokê xwe Û malbata min ji xwe li wa filîma mêzên. Heram e, guneh e bi kêr nayê. Dibê emrê kurê Teglib Xwedê jê razî be dibê Resûlê Xwedê hinek mal ê zikatê yan malê xenîmê jê re anîn. Pêxember jî ew mal teqsîm kir li eshabiya. Da hineka û neda hineka. De êdî evê ku nedabû wan Lewme kir weke dilê xwe hiştin çima pêxember behra me jî nedayê da. Febelegehu pêxember pê hesiya ku enne lezîne tereka ê ku nedayî wa etebû lewme kirina rabû îdî pêxember bakira wa û fehemîdallaha hemdê Xwedê kir û pesnê wî da û halo got Emma ba'd û peyra Wellahî innî li a'tî recule erê ez didime hineka û we ede'u recule û we nadime hineka Wellezî ede'u, ewê ku ez terk dikim e nadimê de, ehebbu îleyye minellezî a'tî, u'tî. Yanî ewê ku ez mal nadimê de bêhtir tê hejêkirin bal min ve ji wê ku ez dimê de. Yanî bêhtir ez evê ku min nedayê de bêhtir ez hej wî dikim. Yanî ne ji ber ku ez hejê nakim min nedayê de. Evê ku min dayê de ne ji ber ku ez bêhtir hejê dikim. Ha lê belê ez çima didime hineka? Welakinî innema u'tî aqwamen. Ez didime hineka lîma ara fî qulûbî mînel cez'î wel hele'î. Wilo di qelbê wa de bêhntengî û qenaet nîna, a bêhteng in, a aciz in, meyl û eşqa û hengî ser dinyayê ve hena. Û ez hineka jî we ekîlu aqwamen îla ma ce'alallahu fî qulûbî minel ghina wel xeyrî. Ez hineka jî dispêrim wê zengînî û xêr û bereketa ku Xwedê kiriye dilê wa de. Yanî qenaeta wa heye. Ez ji bo wê ya dibe evê ha qenaeta wî nîna, ez dimê de evê ha qenaet pê re heye nadimê de. Ha êdî Emrê kurê Teglib jî yek ji wa bû xwediyê vê hedîsê. Êdî Emrê kurê Teglib nezane ew bi xwe jî behra wî na pêxember nedabû wî. Ê gava got bê min nedawa ji bo çi ji bo ku qenaet pê re heye keyfa vî êdî hat. Êdî fewellahî ma uhibbu enne lî bi kelîmetî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem humuren ne'emî. Bi vê gotina pêxember ez naxwazim ku ji dêla wê kerîk devê min e sor hebana. Yanî ku ji bo ku ez hej wa dikim, ez bêhtir hej wa dikim min nedaye wa û ji ber ku qenaet Xwedê Teala kiriye dilê wa de, zengînî kiriye dilê wa de, ez ji bo wê nadime wa. Êdî keyfa vî zaf hat ku yanî yanî di bedêla wê de bila bila ev gotin be bila ne kerîkek devhê min e sor be. Ne de qenaeta wî pê çêbû. Demek wî çaxê devhê sor zehf bi qedre seyda. Erê. Ya deveha yekî hebe weke ku her devehek weke ku qem neqliya wî ya qemyona wî ya neqliyatê hebe. Çunkî dewam lê seyda Cehdê xwe pê dikin. Barê xwe, tîcareta xwe pê dikin. Weke ku niha qemyona yekî hebe. Hemî Hekîmê kurê Hazim Xwedê jê razî be dibê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye destê berjor çêtir e ji destê berjêr. Û wextê ku te sedeqe da jî ewil ê derdora xwe yê nêzîkî xwe. Yanî bide aqrebayê xwe, xweyiyê xwe. Û qencê sedeqa jî ya ku an zahri ghinen we xeyru sedeqetî an zahri ghinen. Yanî tî zengîn bê, zêdeyî îhtîyaca te bê û tu bidê. Lê wextê ku îhtîyaca te pê hebê û tu bidê mesela tu û zarokê xwe û kufletê xwe ew hewce ne. Tu nedê wan e, tu ji wan kêm bikê, tu bidê xelkê ew xêra wê zaf nîne. Û kesê ku xwe paqij bike ji xwestinê wê Xwedê jî wî paqij bike. Û kesê ku xwe zengîn bike bê ez jî zengîn im wê Xwedê jî wî zengîn bike. Sufyanê Sexrê kurê Herb Xwedê jê razî bit bê Resûlê Xwedê gotiye la tulhîfû fil meseletî. Ya di xwestinê de wilo îlhahê nekin ser hev ser hev israrê nekin. Fewallahi la yeseluni ehedun minkum şeyen Kî tiştekî ji min naxwaze û ez jî rabim xwestina wî bidimê de û wextê ku bê dilê min bê û feyubareke lehu fîma ateytehu û tiştê ku min dayê de bereket jê re nayê dîtin. Yanî kî tiştekî bixwaze û ez jî bê dilê xwe ez bidimê de bereket jê re nîne. Êdî ev ne pêxember tenê ye. Yanî mesela di civatê de Ez ê tiştekî ji yekî bixwazim. Wextê ku min bi tenê jê xwestimanê nedida min. Lê di civatê de ez ê jê xwazim ava wê ji fêhêtiya civatê wê bidê min. Ka filan kes wê telefona xwe nadê min. Di civatê de wê bi serçava wê bidê te. Tu zanê ku bê dilê wî ya ji fêhêtiya xwe daye. Hingî xêr tê de nîne û ji te re heram e ku tu wî bigirî û ji xwe bereket jî tu xêrê jî jê nabînî. Divê tu zanibê ku ji dilê wî ya. Ev Ebdurehmanê kurê Ewf Xwedê jê razî bit bê emel cem Resûlê Xwedê ya neh bûn ya heşt bûn ya em heft bûn baş nayê bîra min. Pêxember ba kir. Got ma ka hûn nayên li ber destê min û sozekê nadin. Ela tubayî'ûna Resûlellahî. Ma hûn bi Resûlê Xwedê re bey'etê nakin. Û ji xwe hingî beriya niha jî we kunne hedîsî ehdin bî bey'etin. Ev di nêzîk de ji xwe me bey'etek pêxember re kiribû. Yanî car carna eshabî li ber destê pêxember sozek dan. Got ya Resûlê Xwedê mesela ez ê diziyê nekim, ez ê zinayê nekim, ez ê kuştinê nekim, ez ê ji dê bavê xwe re qenc bim, ez ê li mêca xwe bikim. Yanî wilo tiştên nû dikirin. Yanî soz li ber destê pêxember dan. Êdî me got ya Resûlê Xwedê me ne me bey'et te re kiriya. Dîsa ku ma hûn bey'etê nakin, rabû me destê xwe dirêjî pêxember kir, me destê xwe da pêxember û we qûne me got, Belê ya Resûlê Xwedê, em ê bey'etê bi te re kin ma li ser çi, fe'ela ma nubayî'uka, em ji li ser çi û çi bey'etê û soz li ber te destê te bidin? Got, Yek, En te'budullaha, got hûn ê îbadet ji Allah re bikin wela tuşrîkû bî şeyen, soz bidin bê em ê îbadet ji Allah tenê re kin û em tu şirîkan jê re çênakin û her pêncilmêj û îta'eya Xwedê hûn ê bikin. Û gotineke we eserre kelîmeten xefiyeten û bi dizî jî tiştek ji me re got. Got wela teselû nase şeyen. Tiştekî ji xelkê nexwazin. Wela teselû nase şeyen. Ji însana tiştekî nexwazin. Ev şeş eshabiyê got ne ya şeş bûn yani heft bûn, heşt bûn yan neh bûn. Mezin li ber destê pêxember soz dane gotin em tiştekî ji xelkê naxwazin. Êdî ev Ebdurehman dibêje Feqed re'eytu ba'de ulaike neferî, Min hinek ji wan nefera ê ku ev bey'et pêxember re kiribûn, yesqutu sewtu ehedihim, Çovkê yekî, şivka yekî ji destê wî diket û fema yes'elu eheden yunawîlu yew nedigot ka ku palê min de dest min. Yanî dev ji xwenstina virdewê de biqera ya malê dinyayê. Tu cana ku palê min ji destê min dikeve ka wî ku palê min ka telefona min de min. Ka la ha wî balgî bide dest min. Yanî ha ew jî nedixwestin. Gotibû tiştekî ti tiştî ji xelkê nexwazin. Yanî ku palê te jî bikeve nebe ka ku palê min bide dest min. Yanî ashabî gava ji pêxember re tiştin gotin li ser soza xwe diman yanî. Ha. Hawilo bûn. Kurê Ömer Xwedê jê razî bit bê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bê la tezal meseletu bi ehadîkum xwestin wextê ku li were bê hilla hûn xwestinê bikin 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 heta wê were heta yelqa Allah Teala wê were huzura Xwedê û weleyse fî wecihî muz'atu lehmin qete goşt jî bi rûyê wî venamêne. Yanî van însanê xwestok wan me tişta dixwazin dixwazin ji xelkê yanî îdara xwe li ser xwestinê dikin. Şixul û xebatê û tîcaretê îşekî nakin û hema îdara xwe li ser destê xwe ji xelkê re digerên û dibê ka tişta wê roja qiyametê wê werin û qeta goşt jî li ser wê wan nîne. Bes. Bes. Dersek mazat. Belê. Wa axiru dawana en elhamdülillahi rabbil alemin. Li gund bigerîne. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê. Xwesî da tê fêmê goş bin nî gerek em ho negerê. Yani tu muhtaç jî bê.